Em vegerin ser pirsa mûçe mûçexwirên Herêma Kurdistanê û cîbecî nekirina yasa bûdce ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ku me di destpêkê de behs kir û di vê derbarê de mêvaneka me Necîba Necîb endama xulên pêş ya Parlamentoya Iraqê ji Dihukê li gel me Necîba Xan dem baş û gelek spas bo amadebûna we. Te ezmûneka dûr û dirêj li gel Parlamentoya Iraqê û hikûmeta Iraqê heye. Tu niha çawa dibînî ku dişopînî rewşa niha û mameleya niha ya li gel Herêma Kurdistanê diket ku mûçe mûçexorên Herêma Kurdistanê naşîne lê yên mûçexorên xwe hêşta meh tewaw nebûye bi dawî nehatiye mûçeyê xwe werdigirin jî. Silav û rêz bo cenabê te û temaşevanên qenatê K24. Bi rastî ev e derhavêşta programek ye, bernamicek ye, planekê ye ku ev e çendîn sal e bo hatiye dan. Her danana an damezrandina ya destûrî û her wesa piştî hîngê bi taybet wîlayeta duyê ya berêz Malikî roj bo roj diyar bû ku desthelata ya merkezî bêhte bêhte sepandin ser hemî Iraqê û digel teban çi herêm nehatine çêkirin tenha herêmek e. Rast e destûrî gotî sîstemê federalî ye, sîstemê îtîhadî ye, lamerkezî ye. Dîmoqratî ye. Belê bi rastî ne sîstemê federalî hate çespandin, pêçewanî wê merkeziyeta tund û her wisa ne dîmoqratî hatiye çespandin. Li vê rê roj bi roj, sal bi sal zêdetir ew hewl û ew kar hatine encamdan hikûmet dîv hikûmetê da hemî Parêzgeh û mezheb û qewmiyatên dewleta Iraqê bikevine jêr sepandina hikûmeta Iraqa Federal. Bi rastî nûke jî şerê wan a li gel Herêma Kurdistanê şerekê aborî ye. Yanî hewl da bi şerî bihên, hewl da bi gele rêka bihên neşiyan bes nûke şerê aborî diyar e. Ev bi şerê aborî û qotê xelkê ku hikûmeta Iraqa Federal bişêtin siyaseta xwe bi sapînîtin ser hemî dewleta Iraqê. Vê rewşe jî bi te gotin qotê xelkê li ku sene. Belê bi niyeteka wiha ku Iraq mameleyê li gel Herêma Kurdistanê diketin em berevkî ve diçîn li gel Iraqê. Bes bû mesela yani xalekê ez da tekîd kem ser axiftina xwe mesela mûçên fermanbera mesela yani wek bêjin qotê xelkê li gorey destûrî hemî made destûrî bi taybet mada 121 feqere sê tiviya bîtin hikûmeta Iraqa federal yani tewîzatê yet Yê fermanbera re mûçê wana virê ketin. Yanî boçî hikûmeta Iraqa Federal mûçên hemî fermanberên başûr û naverasta Iraqê detin piştî pazdeh heyvê û ya Herêma Kurdistanê bendekê kiriye di nav muwazenê de madde 13 ku dibêjîtin beş înfaq fi'lî ye anku beş Herêma Kurdistanê dê tehsêbkirin piştî derêxistina hemî nefeqatên siyadî. Nefeqatên siyadî jî teb'an Zêdetir ji 91 feqera. Piştî hingê înfaq fi'lî ye yanî ev ew dizanî dijî ku ew moçên pêdawîstiyên yanî yên yên serekî yên hawlatiyên ew çendîn heyve ne wergirtî jî û berî hingê hêcet hebû ku nefit destê hikûmeta Iraqa Federal nîne piştî bûdce hatiye pesendkirin û ev ev gorankariyet nav yasa bûdce de hatiye kirin. Pêçewanî wê her du hikûmete jê te anî ku rêkeftin ser kirî, îlzam kir hikûmeta Herêma Kurdistanê ku nefet bête teslîmkirin bo şerîket Somo, teqdîra yanî ya ya bazarî jî destê şerîket Somo de bîtin, firotin jî destê şerîket Somo de bîtin, dahatê neftî û ne neftî jî bikeve destê de. Beramberî wê beramberî wê jî mûçên fermanbera nehatine virekirin. Li vêrê yanî boçî 15 parêzgeh. 15 parêzgeh mûçê wan a rastewxwe dê çîtin, piştî hîngê her parekê di budcê de dihête tirxankirin bo projên weberhênana wan a, jêrxaniya aboriya wan a, sindoq hatine dirustkirin, heft sindoq hatine tesîskirin di nav budcê de, êk bo Bexdayê û êk bo Besrayê û êk bo Kerbelayê û êk bo Babilê û êk bo Samerayê û êk bo Mîsile. Ev sindoqa bes bo bes bo avakirina van bajêra ye. Yanî Herêma Kurdistan bê behr e. Bes ew hemî bê behriyata wan a layekî û nedana mûçên fermanbera layekê dî. Baş e ev hewlatiyên li Herêma Kurdistanê ma ne cinsiya Iraqê heye, ma ne cewaza Baş e li gel vê madem welatiyê Iraqê ew jî mûçe pêwîst e, karûbarên wan rawestiyane birsî dimînin, siyaseta birsîkirinê daye ber xwe. Di vê rewşeka wiha de ya fer bihête kirin çi ye bo çareserkirinê? Ya ya fer bihête kirin û tarîxê îsbat kirî yek rêziya mala Kurd e, yek rêziya mala Kurd li ser van şayistên darayî, ser destkeftiyên destûrî yên Herêma Kurdistanê û eger yek rêziya mala Kurd li Kurdistanê hebû Ew nînerên Kurda li Perlemanê Iraqê û her wesa li hikûmeta Iraqê jî bi rastî fişarekê bête kirin li ser hikûmeta Iraqa Federal bo cêbecêkirina destûrî, bo cêbecêkirina wan xalên heta di nav muwezenê de bo wergirtina şayistên darayî. Eynî wextî jî fişarek li ser layenên nîvdewletî wekî Amerîka, wekî Umem Mutehîde bête kirin li ser vê kêşa ya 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 rastewxwe ya dirist ya heqîqî ya cidî ya xelkê Herêma Kurdistanê. Baş e eger hat û li gorî. Ya dijî rastî xelkê Herêma Kurdistanê jî. Belê bibore Necîba Xan li gorî ezmûna we li parlamentoya we ezmûneka dûr û dirêj heye. Hûn niha jî dişopînin wek me got. Eger hat û yekrêziya nav mala Kurdî her bi vî awayî bû, hikûmeta Iraqê her pabend nabe? Bi rastî yanî hikûmeta Iraqa Federal hemî taban vêrê hez kem yanî amaje bidim hikûmeta Iraqa Federal îhtîmala niyeta wê ya baş bîtin bes desthilata Bexda Desthilat hemî ne di destê serokwezîran de ye, da wergirtina biryarê hemî ne di destê belê belê hemî ne di destê serokwezîran de ye. Rêkeftinên rêkeftinên aliyên siyasî li gel pêkhênerên hikûmetê. Ji ber ku ev wek mec di rêkeftina hikûmetê de hatine danîn. Beriya ku di nava yasaya budceyê de be. Belê wextê reşnivîsa budceya 2023 û 2024 û 25 çûye perlemanî rastî rêkeftin hate kirin di navbera Sûdanî navbera Serok Wezîranê Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî û hemî xal rêkeftin ser hate kirin bes wextê çûye perlemanî hinde layenên dî yên ku bijin îtar tensîqî desthilat yanî bi wergirtina biryarê destê wan de Ewan ev xale guhartin û û ew in ku kartêkirinê li ser biryara Bexda diden. Bi rastî demê ew teban ew dizanin ku mala kurdî êk nîne, ew dizanin ku yekrêziya mala kurdî êk ji wan egera ye ku ew bişên ew bişên ku sepandina hukmê merkeziyetê û desthilata ya ya Bexda û teban desthilata Şîa yanî bi rastî sapînin li Herêma Kurdistanê bêçewanî wê take take çareserî ew e ku yekrêziya mala Kurdî di nav Herêma Kurdistanê û her wesa li Bexda jî çinku her wextê em yekrêz bûyn û yek deng bûyn bi rastî destkeftî ji dest xwe ve diînîn û me nîner hene zêdetir ji 54 56 endam parlemana dişên fişareke ser hikmetê bikin û şayistên darayên Herêma Kurdistanê bên yanî 16 trilyon û 497 îstihqaqa Herêma Kurdistanê ye heyvane bes 500 milyar bihên yanî salê hemiyê salê hemiyê nebine şeş Trilyon jî ev şeş trilyone têra beşê budcê Gelek baş e yanî bi Necîbe rastî xan. û gelek xalên dijî. Belê, Yanî gelek belê. xalên dijî mebestên siyasî li dîf van biryarên yên desthilata Bexdayê Geheşt Necîbe xan. û înşaellah em hewl yanî em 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 daxwaz dikin înşaellah ew Plan û ew bû danin û ew nehête cêbecêkirin belku Herêma Kurdistanê bişêtin hemî mafên xwe yên destûrî werbigirtin yek rêziya mala Kurdî. Necîba Xan, endama xulên pêştir ya Parlamentoya Iraqê gelek spas bû wek ku ji Dihukê li gel me bûn. Dem baş.